خاچکردنا عیسا مارقۆس 15 شمونێ ji kûrenê gobavê Skender û Rofos bû. Ji zeviyên xwe vedigeriya û di wir re derbas dibû. Leşkeran bi zorê xaca Îsa bi wî dan hilgirtin. Îsa anîn wî cihê got jê re Golgota digotin. Bo bê wergerandin bi zimanê kurmancî meዕna wê foqê serî. Şerab û mûr tevlîhevkirî danê, lê wî ve nexwar. Îsa xaç kirin û cilê wî bi pişk li xwe leba kirin. Ka wê kî çi bistînê û seعات di nihê sibê de ew xaç kirin. Nevîsa got ew pê sûcdar dikirin û wiha bû. Padîşahê cihûyan bi wî re du rêbir jî xaç kirin. Yek li milê wî yê rastê, yê dîn li milê wî yê çepê. Yên got di wir re derbas dibûn, serê xwe dihejandin û Îsa şermezar dikirin û digotin: Ka te yê perestgeh, hil weşan da û di sê rojan de ava bikire. Ji xacê were xwarê û xwe xilas bike. Bi wî awayî serekên kahînan û şerîetzan jî di nav xwe de bi tinaz dipeyivîn û digotin: Yên dîn xilas kirin lê nikarî xwe xilas bike. Bila niha Padîşahê İsraîl Mesîh ji xacê bê xwarê, ta got em bibînin û bawer bikin. Yên bi wî re hatibûn xaçkirin jî ew şermezar dikirin. Firtoka pîroz, Encîl, Silav û Rûspişt û Birayên Hêja.